Salên 1900 de Diyarbekir rewşa wê çi bû, çawa bû? Di tevgera netewî ya Kurdî de gelo di kîjan cî de bû ku her tim Diyarbekir di tevgera Kurdî ya siyasî de ciyekî roleke pir mezin girtiye. Îro kekê Malmisanij tu ji me re bikaribî behsa salên nehsedî heya piştî wê behsa Tevgera siyasî ya Kurd, tevgera netewî ya Kurdî li Diyarbekirê, rewşa Diyarbekirê ya wê demê piçekî ji me re behsa wê bikî. Belê, Diyarbekir wek te jî got di nav tevgera netewî ya Kurdî de xwedî cihekî taybetî ye û xwedî rolekî gelek girîng e. Îro jî wisa ye, wê demê jî wisa bû. Em ê wek te got behsa wê demê bikin ka çawa dest pê kir li wir tevgera netewî ya Kurdî. Û çawa pêş de çû pêş ket em bêjin. Em eger ji salên 1900î dest pê bikin wê demê Diyarbekir ne tenê ji alî em bêjin siyasî ve ji alî tîcarî û sosyal ve bajarekî girîng bû. Ji ber ku ez bo nimûne bêjim ji alî hem ji alî tîcarî hem ji alî komûnîkasyonê de bo nimûne telgrafxaneya wê derê cîkî wisa bû ku ji Ewropayê ji Stenbolê tiştê ku dihatin xeberên ku tiştê ku bi rêya te postaxaneyê telgrafê dihatin bi rêya Diyarbekirê derbas dibûn. Her wiha ji alî tîcarî de cîkî merkezî bû bajarekî girîng bû. Ji alî sosyal, ji alî em bêjin komelayetî ve jî li Diyarbekirê derveyî ji derveyî Kurd û Misilmana em bêjin hem ji alî dîn hem ji alî etnîsîtê ve ewên cihê komelên civatên cihê cihê hebûn bo nimûne Suryanî hebûn li Diyarbekirê, Êrmenî hebûn, Cihû hebûn û Rûm Rûm hebûn. Heta em bêjin di meriv dikare bêje heta salên em bêjin 1900 pardon 1890 di heta wan sala di nav va civatên ku me behs kir wisa konflîktên em bêjin problemên pir girîng zêde xuya nedikirin lê di sala 1895 de li Diyarbekirê Hin hedîse çêbûn bi taybetî dijî Ermeniya ya navbêna Misliman û Ermeniya de em bêjin. Bi sedan Ermenî hatin kuştin û hin hin Misliman jî hatin kuştin lê giranî Ermenî hatibûn kuştin. Ji bo çi min vêya got? Tevgera Netewiya Kurdî ji hin tişta mutesîr dibû, hin tişta tesîr lê dikir. Yek ji wan Tevgera Netewiya Millî a Ermeniya bû. Faktorekî din hem Osmaniya bijin dewleta Împaratoriya Osmaniya hem jî Rûsa dixwestin Kurda bo xwe bi kar bînin her du aliya. Car ew polîtîkaya wan jî wisa tesîr li Kurda dikir ku Hêdî hêdî Kurd bi awakî ji polîtîka wan û meseleyên millî bere bere wek Soranî dibêjin ew dibûn, hay jê dibûn û mutesîr dibûn. Ew tiştana tesîr li tevgera netewî ya Kurdî jî kiribû. Di destpêka sedsalê de Tevgera Kurdî meriv dikare bêje cara pêşîn bi mana modern dest bi organîzebûnê kiribû, organîze dibû. Heta wê demê civat civata tradisyonel em bêjin edetî ya eşaîrî ya normal civatekî ku heta wê demê hatibû êdî di mesela di sala 1900 de Li gor hin çavkaniyan organîzasyonek rêxistineke Kurda bi navê Kurd Ezmî Qewî Cemiyetî hatibû damezrandin. Li ser vê organîzasyonê agahdarî gelek kêm in. Hin çavkanî behs dikin lê gelek kêm. Bo nimûne Zinar Silopî yanî Qedrî Cemîl Paşa behs dike ku dibêje ev rêxistin di sala 1900 î de ji alî Fikrî Efendiyê Diyarbekirî hatibû damezrandin. Yek ji endamên wê dibêje Ehmed Ramîz bû. Lê. Li Diyarbekirê hatî damezrandin ev komel. Ew tiştek nabêje di vî warî de lê Hesen Hişyar cîkî de behs dike û ji wir piçek agahdariyên me zêdetir dibin. Hesen Hişyar behs dike dibêje ev rêxistin ji alî çend kesa hatiye yanî çend nava dide dibê ji alî wan hatiye damezrandin. Yek ji wan ew Fikrî Efendiyê Diyarbekirî ye. Ehmed, yek ji wan Ehmed Ramîzê ya jî Kurdîzade digotin Kurdîzade Ehmed Ramîzê Licî, Mela Ehmedê Xasî û Mela Selîmê Gonigê, Mela Yûsufê Hoşînî. Behsê van kesa dike çend navan dide. Dibêje ji alî van kesa ve hatibû hatibû damezrandin. Îcar ev kesana yani hin tiştê wan ê muşterek in aliyê wan ê muşterek hene. Bo nimûne paşê jî men meriv dibîne Tevgera Netewiya Kurda de gelek caran bi taybetî wê demê yani qesta min destpêka sedsala bîsta de Kesên ji sinifên serdest em bêjin ê şêx û axa û mîr û zarokên wan yan jî hin kesên ku cihê wan ê taybetî di nav bürokrasiya eskerî yan jî sivîl a Osmaniya de hebû, wana zêdetir pêşkêşî em pêşengiya vê tevgerê dikir. Lê enteresan e ku ew mesela ew kesên ku min behs kirin ya Hesenî Şer behs dike ku Kurdistan Ezmî Qewî Cemiyetî damezrandine ewana ne wisa ne. Ewana însanên ne ji malbatên mezin bûn lê xusûsiyetek wan heye kesên dîndar bûn û ji medresê hatibûn. Mer dikare bêje mele bûn yanî ya jî em bêjin di medresê de xwendibûn. Yek xusûsiyetek wan ew e ji sinifên tedî serdest nebûn. A duduya piraniya wan ji derve hatibûn. Ne ji bajarên mezin, mesela ne ji Diyarbekirê bûn, belkû Fikrî Efendî belkû ji Diyarbekirê, lê ê din ji ji derve hatin, wek Tirkî dibêjin ya kırsal kesim. Yani mesela du sê kes ji wan, du kes herî kêm ji wan ji Licê ne, Ehmed Ramîz û Melayê Xasî ji Licê bûn. Mela Selîmê Gonigê ji Gonigê ew kek diyar Çoligê em bêjin Bîngolê bû. Yani dixwazim bêjim ji derve hatibûn. Û ev ya vê tevgerê bi xwe re tiştek din derxist holê ku heta wê demê di nav Kurda de, nav civata Kurda de nasnameya millî netewî girîng nebû. Esas nasnameya ku girîng bû nasnameya dînî bû. Yani Misliman hebûn û xeyrî Misliman Müslüm hebûn. Lê bi van re van kesan em bêjin Digel ku însanên dîndar bûn, lê hêdî hêdî nasnameya xwe ya mîllî jî xwedî jê re xwedî derketin û hin xebatên wan jî meriv dibîne. Min gotiye tiştê wan ên muşterek yek yek jê jî cara pêşîn meriv dikare bêje kitêbên mesela kitêbên kurdî Çend kitêb elbette pir hindik in lê heta wê demê tune bûn yanî. Qesta min kitêbên çapkirî ne destnivîs yanî. Bo nimûne Mela Ehmedê Xasî cara pêşîn kitêbeke wî ye bi kurdî bi zazakî yanî mewlûda wî ya kirdkî ew dibêje kirdî dibêje bi zazakî 1899 de li Diyarbekirê çap bû. Ev gelek balkêş e ku yanî kitêba pêşîn a ku li Kurdistanê çap, kitêba kurdî ya pêşîn a ku li Kurdistanê çap bû. Ehmed Ramîz mesela sala 1906 de li Qahîrê ew çûbû Qahîreyê, li Ezherê mabû. Ezher hûn dizanin, tu dizanî li Qahîrê unîversîtekî navdar e. Wê derê dixwend û Her di wê demê de di sala 1906 de li Qahîreyê Mewlûda Mela Ehmedê Batê çap kir. Ya kurmancî. Digel ku ew bi xwe zaza û lê kitêbê kurmancî çap dike. Heta di wê kitêbê de nivîsandiye mesela bi kurmancî dibêje gazî dike ji kurda re dibêje ê ku xeyreta wan e, hemiyeta wan e millî heye bira ji min re kitêbên kurdî bişînin. Ez wana çap dikim û ez paşê ji we re jî ez ê bişînim çend nusxe filan. Ez li ser vêya çima disekinim? Çunkî yani heta wê demê tenê çend kitêb derketibûn, çend kitêbên kurdî derketibûn, du sê belkû kitêb, ew jî li derve derketibûn. Yani kurda bi xwe dernexistibûn. Evana ê ku kurda bi xwe derxistine bi mana çapkirî, ew ên nû bûn yanî. Her wiha meselan em bêjin Xelîl Xeyalî ku elfabekî nivîsandibû 1909 de dîsa Ehmed Ramîz li Stenbolê çap kir. Yanî ev jî xusûsiyetek wan e ku însanên xwende bûn û dixwestin kitêba derxin û binivîsînin yan jî carna dinivîsandin carna derxistin. Tabii vana giş ji Diyarbekirê organîze dibin û derdikevin. Evana yanî ew ji dorûbera Diyarbekirê ne yanî evana ê ku min behs kir. Hesen Ezmî Qewî Cemiyetî ve girêdî yanî. Erê ew Hesen Hişyar dibêje ku li Diyarbekirê divê li Diyarbekirê hatiye damezrandin. Û ji xwe ji van kesa jî meriv dikare texmîn bike ku ew ji Diyarbekirê ne. Yanî ne ji tenê nava Diyarbekirê, ji dorûbera Diyarbekirê ne. Piraniya wan em bêjin ê ku em nas dikin. Yanî ev tevgerek tabî hîn nû bû, ne tevî tevgerek milliyek wisa pir radîkal tiştek wisa nebû. Zêdetir daxwazên xwendin û nivîsandin û bi kurdî kitêb çapkirin û meriv dikare bêje ne yanî tevgerê netewiya kulturî bû zêdetir. Ji xwe di nav miletên din de jî gelek cara tevgera netewî bi vî hawî dest pê kiriye. Yanî di destpêkê de bi tiştên kulturî, tiştên edebî dest pê dike û hêdî hêdî em bêjin di pêş de diçe. Wê demê li Diyarbekirê hin faktorên din hene belkû baş e ku meriv behsa wan bike. Muxalefeta ku dijî Sultan Ebdulhemîd, dijî padîşah têkoşîn dida, micadele dikir wê demê Komela Îttihad û Tereqî bû yanî Îttihad Tereqî Cemiyetî bû. Ev komele di dawiya sedsala 19 de hatibû damezrandin. Yek ji wan yek ji damezrênerên wan ku Kurd bû Doktor Abdullah Cewdet di sala 1894 95 de wek doktor hatibû Diyarbekirê. Kolera, kolera, nexweşiya kolera hebû, ji bo wê hatibû Diyarbekirê. Îcar wê demê ew bi hin kesa re têkilî datîne, mesela bi Ziya Gökalp re têkilî datîne. Ziya Gökalp têkiliya wî bi vê vê cemiyetê re, vê komeleyê re çêdike. Tabii komele wê çawa îllegal e, yanî veşartî ye. Her wiha hin surgun carna surgunên siyasî dişandin Diyarbekirê. Tesîra wan dikaribû li ser hin kesa hebe. Dîsa em bêjin Rojnama Kurdistanê ku li Qahîrê derketibû di sala 1898 de, em dizanin ku digihîşt Diyarbekirê her çiqas ne zêde, pir kêm jî bibe, nadir bibe jî hin hejmarên wê em dizanin ku gihîştine Diyarbekirê ji ber ku di rojnameyê xwe de behs tê kirin ku dibêje mesela carkî nivîsandiye Ebdurehman Bedirxan dibêje ji Diyarbekirê ji min re 200 quruş şandine bo alîkariyê. Her wiha mesela xwendevan hene ji Diyarbekirê mesela yekî bi navê navê xwe kurt nivîsandiye Ş û M yanî mîm behs dike dibêje ev rojname Kurdistanê tê vê derê tê welatê me em Pir pê kêfxweş dibin. Lê merivê dewletê, merivê hikûmetê nahêlin em bixwînin. Eger bi yekî re bigirin wî digirin davêjin zîndanê û îşkence lê dikin. Yanî ji wir jî em fêm dikin ku ev rojname jî gihîşt wê derê. Eva tabî ev tiştên ku min gotin evane hemû dikarin bi derecekî li gor Ew ew xwe, em bêjin tesîra xwe, tesîr li tevgera netewiya kurdî jî bikin. Ew dewra ku te got Kurdistan Ezmî Qewî Cemiyetî û em bêjin Kurdzade Ehmed Ramîz û em bibêjin Salih Begê Hêneyî û ew kesên din. Di eynî wextê de em bêjin Ziya Gökalp heye, Îshaq Sikûtî heye, Doktor Abdullah Cewdet têkiliyek wan hebû, peywendiyek wan bi hev re Erê ew Ebdullah Cewdet wekî min got yanî ew ji kurdîtî zêdetir wê demê wek muxalefeta dijî sultan bû Îtihad Tereqî yanî bi vî bi vî hawî organîze bûbû. Ew teb'en normal ne li Diyarbekirê bû lê wê wê sala ku min behs kir ji bo nexweşîkî bi wek wezîfedar wek doktor hatibû. Îshaq Sukûtî mesela paşê Ez ê behs bikim, ew li Stenbolê ye, wexta Ziya Gökalp paşê mesela diçe Stenbolê, Îshaq Sukûtî û Îbrahîm Temo wî bi awakî resmî wî em bêjin qeydê partiya ew ê dikin, Cemiyeta Îttihad û Tereqî dikin. Yanî têkilê wan endîrekt meriv dikare bêje hebûn. Îcar di wê dewrê de yanî Min belku ji bîr kir ez bêjim esas ew tevgera netewiya kurdî ya li Diyarbekirê di destpêka sedsala bîsta de meriv dikare çend wek çend dewre behs bike. A yekem berî meşrûtiyetê heza heta 1980 ku min piçek behs kir bi awakî zêdetir Tevgera netewî ya kulturî meriv dikare bêje jê re. Ew bi vê hawî. Lê. Dewra dudiya eger meriv bêje mesela cihê bike ji hev dewra dudiya cara pêşîn li Diyarbekirê tevgera Kurdî bi awakî legal komela bi Osmanî digotin Kürt Taawun ve Terakkî Cemiyetî yanî komela pêşketin û alîkariya ew ê alîkariya Kurda bi vî navê cara pêşîn komeleyekî legal resmî vebû yanî. Û ew dewra duduya ye yanî meriv dikare bêje xebata legal dest pê kir. Dewra sisiya jî piştî ku komela em ê piçek behs bikin komela Kurd Teawun Tereqî Cemiyetî tê girtin piştî wê tevgera kurdî li Diyarbekirê piçek disekine meriv dikare bêje û piştî wê jî şerê cîhanê yê yekem dest pê dike di dema şer de jî tevgera netewiya kurdî disekine meriv dikare bêje ya jî pir sist dibe û ev ji dewra sisê meriv dikare bêje. A çara ji dewra çara dewra dawî di dema dawî dema em bêjin dema ku şer diqede şerê cîhanê yê yekem sala 1918 de tevgerekî bi navê Kurdistan Tealî Cemiyetî komeleyekê heye Ew jî dibe dewra çara ku meriv dikare behs bike wê demê êdî fikrê wan tên guhertin. Lê eger ez dîsa ez vegerim tevî em heta yanî dema ku em behs dikin ji sala 1900 heta bîstî ye em nikarin hemû hemû tarîxê behs bikin carekê de. Eger ez dîsa vegerim salê 1900 erê heta heştê em bêjin. Zêdetir wekî min got bi awakî xebata kulturî û ferhengî bi vî hawî meriv dikare behs bike. Lê sal 1980 de wexta meşrûtiyet îlan dibe îlan dibe li Stenbolê cara pêşîn li Stenbolê ew Kurd Teawun Terakkî Cemiyetî li Stenbolê tê damezrandin û ew dixwazin li Kurdistanê jî di destûra wan de jî heye dibêjin em li Kurdistanê em ê li bajar û bajarokên Kurdistanê şubeyên şaxên vê komeleyê vekin û vedikin jî li cihên wek Bedlîsê em bêjin Diyarbekirê çend cihên din wek Mûsilê vê komeleyê vedikin yek ji komeleyên herî em bêjin şaxên herî aktîv li Diyarbekirê bû. Li Diyarbekirê serokê em bêjin şuba Diyarbekirê miftiyê Diyarbekirê Subhî Efendî bû. Ew bi xwe cîkî de behs dike dibêje wexta me komele vekir ji walî bigire walî û qumandanê eskerî bigire ji xwendekara bigire yanî wek tiştek resmî vebibe çend hezar însan dibê yanî di vekirina vê komeleyê de beşdar bû tiştekî nû bû. Çima wisa bû wê çaxê? Ji ber ku hîn heta wê demê Îttihad û Terakkî dijî Sultan bi sloganên, bi daxwazên azadî û em bêjin pêşketin û bi va slogana xelk dikişand ba xwe û digotin em ê dijî zulmê ne, neheqî ne, em azadî dixwazin, wekhevî dixwazin, biratî dixwazin. Hîn ew rûyê wan ê em bêjin şoven û nîjadperest derneketibû holê. Di destpêkê de wisa wek dibêjin bayekî azadê hatibû. Gelek komele çêbûn, komelên Kurdan jî ji wan bûn. Û destpêkê de wekî min got yanî wek wek cîkî resmî vebe wal ji walî bigire heta ew ên eskerî beşdar bûbûn. Lê vê rewşê pir kurt dajot, dirêj dom nekir. Çunkî hêdî hêdî Îttihad Terakkî ber bi em bêjin ber bi îdeolojiya Tirkçîtî û Turanîzm û tiştê wisa diçû. Ew zêdetir ew ê xwe dida ser giraniya xwe dida ser Tirkçîtî û miletên bindestên din Elbet rewşenbîrên, roşinbîrên wan hêdî hêdî ji wan dûr ketin. Û wan jî dest bi teeda û dîsa dest bi zulm û mesela ew komeleyên ku berê hatibû vekirin gelek ji wan girtin, gelek rojname hatin girtin. Li ser muxalefetê teedayekî dîsa nedîtî wek dema sultan heta ji wî carna ji wî jî xirabtir teedayekî li ser wan Çêbû. Îcar him ermenî, him kurd, him ê grek û miletên min nesên din hêdî hêdî ji ji îqtidarê em bijîn Îttihad Terakkî dûr dûr diketin. Di netîce de Kürt Teavun Terakkî Cemiyetî jî di sala 1909 de hat girtin. Û wê dîsa vê komelê rojnameyekî wê jî hebû bi vî navê, bi navê Kürt Teavün ve Terakki Cemiyeti Gazetesi, rojnameyekî kurdî û tirkî. Rojnama wê jî hat girtin, komeleyê jî hat girtin. Di. Ez tiştekî biçûk bêjim. Ji ber ku em tim dibêjin Îttihad ve Teraqî Cemiyetî, Kürt Teavün ve Terakki Cemiyetî, Kurdistan Tealî Cemiyetî. Ev û wek wexta em werdigerîn jî em dibêjin komele. Yanî ew cemiyetên wê wextê bi rastî teqabilî komeleyê îro dike yan partiya dike? Yanî carna komele wek te got yanî carna komele ye carna partî ye. Mesela Îttihad Terakî ne ne komele ye partî ye yanî. Lê Kurd Teavun Terakî Cemiyetî meriv dikare bêje komele ye. Komelekî ku ji ber ku hîn wê demê Tevgera Kurdî negihîştibû qonaxa siyasî, min gotiye yan hîn destpêk bû. Daxwazên wan jî tiştên gelek demokratîk, tiştên sade bûn. Digotin em dixwazin mesela kitêb bi zimanê me derkevin, em dixwazin bixwînin, perwerde bi zimanê me hebe. Ya reform, hin reform çêbin. Yanî cemiyet wek te got carinan di mana partiyê de ye, carinan di mana komeleyê de ye. Meriv meriv dikare bi kurtî wisa bêje yanî. Min ji bîr kir ez bêjim yanî ew kesên ku min behs kir di nav Kurd Azmî Qewî Cemiyetê yek ji wan jî Mele Selîm, Mele Selîmê Gonigî. Ew jî kesek gelek girîng bû ji ber ku Ewî di sala 1914 de li Bidlîsê serhildaneke Kurda çêbû. Tirkî bi tirkî dibêjin Bitlis Ayaklanması. Ew ema bêje ji çend serokên wê yek bû. Şêxên Hîzanê ew kalikên Kamran Înan û ji wan re dibên Şêxê Hîzanê ewana Û Mela Selîm, Mela Selîmê Gonigê ku ew xwe bi zayekî bû ji Gonigê, ji mintiqa Çewligê. Ew mamosteyê wan şêxên Hîzanê bû. Heta dibêjin ku yanî wî Xwedêgiravî ew teşwîq kirine. Ji ber ku ew mamosteyê, mamosteyê wan bû û serhildanek çêbû di sala 1914 de. Rola wî gelek girîng bû. Çîroka wê wî dirêj e, ez nikarim wana behs bikim lê di netîceyê de ji ber ku bi ser neketin em Osmaniyan ew Şêxê Hîzanê girtin û em bêjin bi dar de kirin. Mela Selîm jî piştî ku şer şerê Cîhanê yê yekem qediya dest pê kir pardon ne qediya dest pê kir we xwe spartibû konsolosxana Rûsa ew jî girtin dar de kirin yanî ew jî însanekî wisa bû û dîsa ez vegerim Kurd Teavun Terakkî Cemiyetî behsa wê em bi vê hawî temam bikin her çiqas ku wekî min got daxwazê wan pir sade bûn jî wan rêkî vekir yanî girîngiya wê komelê ew bû ku cara pêşîn Bi awakî legal di nav çerçewa qanûna de li bajarên cihê cihên Usmaniya de Kurdistanê de vebû. Rêkî vekirin ku Kurd rêya em bêjin têkoşîna demokratîk û hêdî hêdî piştî wê a siyasî nas bikin. Ji wî alî de girîng bû. Yek jî hin kadroyên ku paşê bi aktîv ji bo Azadiya Kurdistanê, azadiya Kurda, serbixwebûna Kurda heta paşê aktîv bûn. Di destpêkê de meriv dibîne ji wê komelê û paşê komelên din hene ez ê behsa wan bikim. Ji wir gihîştin. Yanî rojkî de ev tevgera kurdî rojkî de negihîşt dereca bilind. Îcar di wekî min got yanî mesela Kurd Teavun û Terakkî Cemiyetî zêde neajot, pir kurt bû. Di netîcê de wisa bû ku ew wexta hat girtin Kurdên Stenbolê zêdetir ew rewşenbîrên roşenbîrên Kurdên Stenbolê haya wan ji miletên din hebû, ji tevgera em bêjin a Balkana, a Ewropayê, a Ermeniya hebû û di nav paytexta Stenbolê de bûn, ji rewşa siyasî zêdetir muteesîr dibûn. Komeleyek wexta dihat girtin, hewl didan ku komeleyek din vekin. Mesela di wê navê de Kurd Neşr Mearîf Cemiyetî ava kirin di sala 1910 deha de. Dîsa bi daxwaza ku ji xwe navê wê ew e yanî neşrî mearîf mana wê belavkirina ferhengê, belavkirina em bêjin mearîfê ye. Xwestin digotin em ê xwendegeha vekin, mekteba vekin, em ê kitêba çap bikin. Hewl dan jî heta mesela li Stenbolê xwendegehek jî vekirin. Lê wekî min gava dinê jî got Îttîhad Terakî dîsa nehişt rê rê nedida ku ew pir pêş kevin. Hema rê li wan digirt û tiştê wan ê organîzasyonê wan dihatin girtin, tada li wan dihat kirin. Lê wan jî ji xwe re rê rêyên din didîtin. Mesela di 1912 de dîsa li Stenbolê Komela Hêvî bi tirkî digotin Kürt Talebe Hêvî Cemiyetî ya bi kurdî digotin ewa Cemiyeta Feqiyên Kurda, xwendekarên Kurda em bêjin ê ku li Stenbolê di unîversîteya de dixwendin. Di 1912 de komeleyek ava kirin. Ev komele hîn tesîra wê hîn xurt bû û hîn meriv dikare bêje kesên ku li unîversîteyê dixwînîn têgihîştî bûn. Bi alîkariya kesên nexwendekar jî em bêjin ê ku mal mal mezin bûn, memûr bûn ya cîkî de bürokrat bûn wan jî piştgiriya wan dikir yekî wek Seyd Ebdulqadir em bêjin ya ê Bedirxaniya. Lê ev komele gelek girîng e ji ber ku Min gava din behsa kadroya kir. Vê komelê yanî bi rastî kadroyên ku di dema Kurdistan Tealî Cemiyetî de em bêjin Kurd Teşkîlatê Îçtimaî Îçtimaî Cemiyetî de heta em bêjin Tevgera Şêx Seîd tu dibînî ku gelek aktîvîstên wê demê ne. Bo nimûne eger meriv bêje em bêjin Doktor Fuad e, Ekrem Cemîl Paşa ye, Qedrî Cemîl Paşa ye, Memduh Selîm e, Kemal Fewzî ye, gelek kesên ku paşê rolê mezin lîstine di vê komelê de gihîştine. Vê komelê nikaribû şaxekî li Diyarbekirê veke lê bi mesela me bi Diyarbekirê ve eleqa wê ew e ku damezrênerên wê û endamên wê bi piranî ji Diyarbekirê bûn. Mesela bi qasî ku min tespît kiriye 31 endamên wan min karibû tespît bikim ji wana 12 kes ji Diyarbekirê ne û ji wan 12 kesa jî şeş kes ji mala Cemîl Paşayê ne. Yani meriv dikare bêje giranî û pêşengî ji Diyarbekirî û ji mala Cemîl Paşa Ji xwe serokê wê pêşîn em bêjin Umer Cemîl Paşa bû paşê Ekrem û çend Cemîl Paşayên din jî têde rolekî gelek girîng lîst. Her çiqas wekî min got ev şaxê wê li Diyarbekirê venedibû lê ew kesana diçûn dihatin, diçûn werê dihatin tesîra wan çêdibû. Mesela Emer Cemîl Paşa piştî ku xwendina xwe li Stenbolê temam kir, bo nimûne ez dibêjim vegeriya çû Diyarbekirê û her wiha di di wê çarçewê de Komela Hêvî çend kovar jî kovar ya ji rojname em bêjin derxistin. Yek ji wan Rojî Kurd bû di sala 1913 de derxist. Dîsa bi navê Hetawî Kurd, Hetaw bi soranî bi kurdî ya başûr yanî tav em bêjin roj ya jî tava rojê. Ji ber ku di wê komelê de kurdên başûr jî hebûn ji Silêmaniyê, ji Wanê, ji bajarên din jî kurd hebûn. Îcar Tenê xebata em bêjin xwendekara tenê bi xebata organîzekirina karê xwendekara ne her wiha kovar rojname ji der dixistin wê li gor wê demê girîng bûn. Yanî mesela rojnameyek û kovarek îro belkû zêde meriv bêje ma çi ye ne girîng e lê li gor wê derê wê demê girîng bû ji ber ku Kurda heta wê demê tiştek nikaribûn derxin wek rojname wek kovar. Û aliyek wî din ê girîng jî kurdên ji perçên ya jî ji beşên em bêjin cihê cihên ya jî herêmên cihê cihên Kurdistanê di wê komelê de gihîştibûn hev. Ew jî ew jî cara pêşîn çêdibû. Yanî kurdên em bêjin di Dihêvî de kurdên Rojhelatê ê Başûr, ê Bakur yanî Îranê, Iraqê a îro û Kurdistana Bakur xwendekarên ku ji wan mintiqa hatibûn digihîştin cîkî de em bêjin bi hev re kar dikirin. Cara belkû cara pêşîn lehçeyên hev nas dikirin. Ew jî ji wî alî de jî yani tesîrek wî ya girîng hebû. Di vê navê de ez tiştekî ji bîr nekim li Diyarbekirê ev tiştê ku me heta niha behs kir ew tevgera netewî ya Kurd lê tiştek din çêbû li Diyarbekirê. Ew jî Îttihad û Tereqqî jî him berê Meşrûtiyetê him jî piştî Meşrûtiyetê wir ew jî organîze bû. Min behsa Ziya Gökalp kir. Ziya Gökalp xalê wî Arif Efendî hebû. Arif Pirinçîzade, malbata Pirinçîzade malbatek meşhûr e li Diyarbekirê. Arif Efendî ya Arif Beg em bêjin feodalek bû yanî 30 gundên wan hebûn. Di eslê xwe de ew wexta meriv tehlîl dike Îttihad Tereqîya ku li wir organîze bû netîceyê meriv dinêre ku yanî hin sebebên wê hene çawa mesela çima bûn Îttihad û Tereqî Cî paşê çawa bûn Kemalîst, çima ew konflîkta di nav wan û ê Kurda de çi bû? Sebebên wê digihîje digihîjin wan salan. Yanî Arif Efendî min wekî min got feodalek bû, Zeyê Kalp merivê wî bû, Arif Efendî xalê wî bû. Wî dixwest heta wan wek malbat dixwest li wê mintiqê Ew îqtidara wan em bêjin ya ji desthilatdarêya wan ya ji hêza wan ya ji menfeeta wan a maddî ji dest neçe. Di destpêkê de Ziya Gökalp û merivên wî mesela Fewzî Pirinçîzade kurê Arif Beg ewana jî mesela di dema Kürt Teavun ve Terakkî Cemiyetî de Têkiliya wan bi hev re hebû, têkiliyek baş hebû. Heta mesela di Kürt Teavun Terakkî Cemiyetî rojnama wan de Mesela nama em bêjin ewî heye, nama Pirinçîzade Fewzî heye. Behs dike dibê Ziya Gö wê çaxê navê wî ne Ziya Gökalp, Mehmed Ziya Efendî. Dibê Mehmed Ziya ji Diyarbekirê nivîsandiye, dibê Mehmed Ziya Efendî ev 10 sal e li ser pêşgotinên Kurdî ji bo Ziya Gökalp dibêje. Pêşgotinên Kurdî, gramera Kurdî û ferhengek Kurdî dixebite. Jar dibên di demek nêz de wê ew bike, wê vana neşr bike. Meriv fêm dike ku yên haziriyek wî heye, wê demê bi kurdîtî ve eleqedar dibe, bi zimanê kurdîtî ve eleqedar dibe. Lê cara pêşîn meriv dikare bêje di sala 1909 de li ew ê li Selanikê Kongra Îttihad û Tereqî wexta çêdibe. Ziya Gökalp jî Ji ber ku şûbeyeke wan li Diyarbekirê hebû, ew jî berpirsyarê wê bû ya jî yekî rêvebirê wê şûbeyê bû, beşdarê Kongra Selanikê dibe, diçe wê derê. Heta berî ku here, eynî di eynî wê salê de, di sala 1909 de li Diyarbekirê wî rojnameyekî deridixist bi navê Peymanê a. Mesela di Peymanê de tu aya te jê heye bi Kurdî tişt dinivîsandin Ziya Gökalp neşir kirin. Heta wexta meşrûtiyet îlan bû min got yanî berî meşrûtiyet îlan bibe digotin em azadî em ê bînin em ê miletên bindest wê wê serbest bibin wê neheqî tune be wê zulm tune be wê saltanet wek berê nedome. Mesela yüzbaşîkî bi navê yüzbaşî çi bû nav Mazhar Mazhar Efendî bû tiştek wisa bû. Ew mesela tiştê ku Ziya Gökalp nivîsandiye dixwîne bi yek bi Kurdî dixwîne yek bi Tirkî. Wexta ku efekê derdixin. Efekî e. Efekî e. Hefsa îçxaleyê. E diçin wek nutqekî em bêjin. Wir dibêje dibêje êdî ew dem dema zulmê neheqî çû Kurd dibê wê bi zimanê xwe di xwendegeha de bixwînin, wê îlm û me'rîfet, eynî wisa dibêje, îlm û me'rîfet bi zimanê xwe di xwendegeha de bixwînin. Yanî heta wê salê bi kurdîtî re ye, eleqa wî heye û propaganda van tişta dike. Lê piştî ku Îttihad Tereqî wî dike delege, dişîne Selanîkê, diçe wê derê, êdî ew jî dibe berpirsyarekê, berpirsyarekî Îttihad û Tereqî û di sala 1910 de, sala din yanî, wî dikin yek ji endamê Komîta Merkezî ya Îttihad û Tereqî. Yanî Împaratoriya Osmanî ji alî Îttihad û Tereqî dihatin îdare, dihat îdarekirin. Heft kes bûn endamê Komîta Merkezî, Ziya Gökalp dibe yek ji wan. Piştî wê êdî hêdî hêdî ji kurdîtî dûr dikeve û alîkî de jî yani ev alî em bêjin siyasî meriv bêje. Alîkî de jî di nav civatê de jî ew Arif Efendî xalê wî ku min behs kir hin konflîktên wî di bi hin kesên din re hebû li Diyarbe li mintiqa Diyarbekirê em bêjin tu zanî Îbrahîm Paşayê Millî li Wêranşehrê bû lê ji ber ku. Alayên Hemîdiye danîbûn û paşayê Alayên Hemîdiye bû. Tesîra wî heta Diyarbekirê wan mintiqa ew di dema padîşah de tesîra wî gelek bû û bi serê xwe carna dikaribû hin tişta bike. Konflîktek navbeyna Arif Efendî û Îbrahîm Paşayê Millî û em bêjin Merivê Ziya Gökalp û Îttihad û Tereqî û tiştek wisa jî hebû. Heta di sala 1950 de carekê û carek jî di sala 1970 de li Diyarbekirê Ziya Gökalp û ew xalê wî Arif û hin ewên Îttihad û Tereqî Xelkê wisa organîze dikin ku diçin davêjin ser telgrafxaneyê, telgrafa dikişînin bo Sultan dibêjin divê ev Îbrahîm Paşa bê ezilkirin ya ceza bê dayîn ya derheqê wî de mehkeme vebe. Di eslê xwe de evana yanî ji menfeetên mehellî meriv dikare bêje ji wir dest pê dike. Alikî de jî li dîsa di nava Diyarbekirê de Hin kes hebûn ku em bêjin têkiliyê wan bi bi Îbrahîm Paşayê Mîlî re baş bûn. Piçek hîn muhafazakar meriv dikare bêje. Mesela ew Hacî Niyazî Efendî û Melayê Xasê û evana dijî Îttihad û Tereqî bûn. Di nav wan de heta di sala 1909 de pevçûnekî piçûk meriv dikare bêje çêdibe di nav di nava Ziya Gökalp û merivên wî û Hecî Niyazî û merivên wî, Niyazî Çikintaş. Ji ber ku min ew behs kir yanî konflîktek tiştek nav wan de hebû. Îttihad Terakî ji ber ku hatibû ser îqtidarê wana îxbar kirin. Îxbar kirin ew Hecî Niyazî û birê wî. Mesela birê Hecî Niyazî Mem û Zîn tercûme kiriye. Yanî eleqa wan bi kurdîtiyê re piçek heye. Melayê Xasê mesela dîsa bi wan re. Ez dirêj nekim yanî. Çi wexta me jî ber bi dawiyê tê em bikaribin di beşê din de belkî bikarin behsa. Belê belê em viya bi girê bidin. Yanî biqedînin 12 kesa ji wan kesên ku min gotin 12 kesa îxbar dikin. Dibin Dîwanê Herb li Stenbolê wek tu dî îro Sixûnetim tu bêjî Mehkema Sixûnetim ya tiştek wisa. Dibin Stenbolê wan surgun surgun dikin, surgunê Rodosê dikin. Ziya Gökalp sala 1909 de ji Kurdîtî dûr dikeve ew Prinçîzade û merivê wan û Îttihad Terakî Terakî em bêjin Êdî berê ew têkiliya ku hebû namîne û her ku diçe dijî kurdîtî êdî dibe teorîsyenekî Turan, Turanîzmê û paşê jî em ê belkû behs bikin bi taybetî mesela dijî kurda ew polîtîka asîmîlasyonê çawa wê çêbibe li ser wê plan û programa çêdike û teoriyên teoriyên wê çêdike ew kek wî ya Yanî fonksiyonek wî ye gelek xirab di mesela kurda de çêdibe. Ew êdî babetekî din e paşê belkû meriv dikare bi awakî din be. Ez dibim li viya em li vê derê biqedînin. Em ê vê bernameyê bikin du beş. Di beşa dudiya de jî em piçekê ew tiştên mayî yên Kurd Team we Teraqî Cemiyetî ew û belkî piçekî behsa piştî wê em bêjin em werin heta salê bîstî. Belê. Ji ber wê yekê em xatirê xwe di ser temaşevana bixwazin heta bernameyeke din bi xatirê we.